Ji bernameya Motorewan bi vîdeoyeke nû merheba ji we re. Ez niha ji Cizîrê derketim ber bi Basayê ve diçim û li ser riya xwe cînî dîrokî ku bibînim ez ê wan bi we re parve bikim. Seh germ e, keleqija havînê ye lê hewayeke vekirî xweş heye, ezmanekî şîn, heyat bêbes fireh û ez niha ber bi Basayê ve diçim. Lê ew tengava hûn li hemberî dibînin tengava Qesrik e. Milê min î rastê destpêka Çiyayê Cûdî ye û milê min î çepê jî destpêka Çiyayê Gabarê ye. Ez ê îro ber bi Gabarê ve biçim, ber bi Basayê ve biçim û tiştê bibînim ez ê bi we re parve bikim. Belê ev riya Şirnexê kevn e û niha we li ser tabelayê jî dît bi milê çepê ve rêya Basayê ye. Ez ê têkevime wê riyê. Ev kîja çem e? Qesrik. Hele ew li minê minî çepê biborîn li minê minî rastê qesrik heye. Tengava qesrik ew jî ava qesrikê bû. Em ser pirê re derbas bûn. Niha em ê hilkişin ber bi Basayê ve. Ev rê heya diçe Basayê bi vî rengî ye. 37 kîlometr dinivîse. Belê. Neta xalê jî ava qesirke û çemên dî şet kî hev wê de jî dibijîne çemê zeytûn. Ji wir re dibêjin çemê zeytûn. Çemê zeytûn. Zeytûn. Ha. Belê. Tamam. Belê niha ew çemê ku hûn dibînin ê biçûçik ji qesrik tê çemê qesrik jêr dibêjin û ev mil jî çemê Dîcle ye û li vir digihîjine hevê ji vir re jî dibêjin çemê Zeytûn. Jora Cizîrê ye. Ev jî çi girekî delal e. Lê ev çiyayê li hemberî ku hûn dibînin Gabar e. Çiyayê Gabarê ye û em li ser riya Basayê rêwîtiya xwe berdewam dikin. Lê ev der Fînîk e. Ev jî sûrên Fînîkê ne. Cîkî dîrokî ye. Belê ewa li wir jî li alê din ê rê jî heye. Ev wisa dadikevin îhtîmalek mezin ber bi çem ve. Çemê Dîcle. Gundê Fînîk ku dibêjin a ev der e di vê dolê de ye. Em ê jî niha li virê bisekinin û hinekî têkevine vê dolê vê ciyê şînî xweş. Muhtemelen aveke cemidî jî lê heye. Em ê ava cemidî jî vexwin û hinekî van deran nîşanî we bidin. Niha tên. Em ê li vir hinekî bisekinin. Dixwazim vê hêşînayiyê şanî we bidim. Vê cîkî çawa ye. Belê ev der derdora gundê Finîkê ye. Ev xirbeyên Finîkê piçekî lê jêrtir in. Ez ê ber bûr ve biçim lê beriya wê min xwest ez wisa vê dehlê vî gelî nîşanî we bidim. Cîkî hênikî xweş e wisa ji navbera wan çiyayan ji alê Gabarê wisa av diherike û tê di vir de di binê cadeyê re derbas dibe û diçe tevlî çemê Dîcleyê dibe. Erê li wê jorê jî wisa hinek kun hene weke şikefta lê li jêrtir jî muhtemelen şikeft hene. Ez ê dema çûme wir ez ê wan re jî nîşanî we bidim. Ber hûn dibînin ev hejîr tev hişk bûne di darê de. Binhêrin li vir jî ew wisa diherike. Çiyayê Gabarê jê re erq çêkirin wisa. Ke. Ez binêrim piçûçikin hûrikin lê çêbûne. Tamam binêrim. Ne hewceyê mir lavê bide ama. Hûrik in ama bi tehm in. Ama binêrin yanî di vir de diyar e weke kaniyeke avê hebûye. Awa dûr de kuna wê heye û ev der jî îhtîmalek mezin ji bo wê çêkirine. Binêrin ev kevir ne kevirên normal in ev. Ha. Ne kevir e ne beton e yanî û derdora wê jî weke kevirê aş e. Nava wê qul e û belkî jî ev der aş bûye. Nêrin ji binê wê derê derdikeve û a bi vî awayî îhtîmalek mezin wek min got. Dibe ku serê jî girtî be di nava demê de wisa mehiya be lewre ka binêrin wa kuntê de hene û şikefteke kevnar e li kêleka wê jî ev şikefta biçûçik wisa heye. Ez wisa ji jor ve jî nîşanî we bidim vê çi dehleke hêşîn şikeft li wir hene çiyayê Gabar e heta tu vê bes çavê te dibîne bilind û dûr e. Wewsa û avtê ji virê diçe tevlî çemê Dîclê dibe. Tije çop û gelaj e. Yani welatiyên ku hatine va dirhema çar qirêjiya wan bi re hebûye. Li vê derê hiştine. Ji alîkî ve ev qirêjî û ji alîkî ve ev ê şînayiya xweş, manzaraya xweş tezatekê derdixine der. Ji wir diherike tê dibinê Rê de ha wisa diçe û tevlî çemê Dîcle dibe. Ciyê ku av lê heye şînahî heye, ciyê ku av lê heye jiyan lê heye. Belê em ê berdewam bikin li pişta vir gundê Fenîke yanî xirbeyê Fenîkê li pişta vir in û tê gotin ku medreseya Feqiyê Teyran jî li wir e. Ez ê ber bûr ve biçim hema ji pişt vir ez bizîvirim em dikevine wir. Li ser dinivîse dibe pençeyên Tîmûr lê dibêjin ji hember ve artêşa Tîmûrlenk e. Dibe ku bi menciniqê kevir avêtibinê. Erê yanî şopê wan dişibe wê. Ev keleha Fînîk tê gotin ku ji beriya mîladê 4000 sal beriya mîladê hebûye di dema Gutiyan de. Cihwarekî antîk û kevn e. Hem kelehê wê yî navxweyî heye yanî keleha nava bajêr hem jî keleha derveyê bajêr heye û li serê jî dibêjin gelek em bibêjin nîşaneyên Asûriyan û Gutiyan hene. Îsa ji xwe di zinaran de we dîtin gelek em bibêjin şikeft hene û sarinç hene û dîsa hin pêpelûkên veşartî hene yanî di xaka Mezopotamyayê de cîkî dîrokî ye. Li kêleka wê ev cihê ku niha dibînin jê re hin kes dibêjin pençeyên Tîmûr dibêjin lê şûna menciniqa ye yanî Dibêjin Tîmûr du cara li ser vê herêmê sefer pêk aniye lê nikaribûye ji vê kelehê bibore. Ji ber wê li wiya lî çemê Dîcleyê artêşa wî rawestiyaye û li wir bi menciniqan xwestiye kelehê hilweşîne lê her du cara jî bi ser neketiye. Ev şopên ku hûn niha li vir dibînin jî şopên wan menciniqan e. Ji dîrokê re şahidî dikin yanî di salên 1370 û 1450 de dibêjin du cara sefer li ser vê herêmê çêkiriye lê bi ser neketiye yanî ew tîmûrên ku di her şerî de bi ser ketiye hatiye li Fînîkê li hemberî vê kelehê têk çûye û îro jî ev Cihên menciniqan şahidî ji wan rojan re dikin. Ev der jî Keraş jêr tê gotin, Keleha Keraş. Belê em hatin ev der medrese. Medrese, medresa Feqiye Teyran demek ev der e. Li ser ya Basayê gundê Fenîke jî ev der e. Wa ji xwe li virê patoz jî kirine ka jî heye. Em jî motorê xwe ewsa li virê deynin. Belê ev der derdora gundê Keraşa ye û ev jî tê gotin ku medreseya Feqiye Teyran e. Bi qenderê 500 sal temenê wê heye tê gotin. Qaşo cîkî bi tescîl e ama hûn dibînin bê di çi halî de ye. Tu restorasyon tiştek lê nehatiye kirin. Li vê derê jî nivîsîne Medresa Feqiyê Teyran û du heb qaxet jî du heb qaxet jî wisa nivîsîne ji bûna ku bê zanîn qaşo û di nava vê medresê de hûn dibînin dar hêşîn hatine di nava vî xiribeyî de qenderê 500 sal berê zêdetir belkî jî hilê hewaye marmarokek bûye mêvanê Feqiyê Teyran çi delal e. Nava medresê de yek do sê çar pênc heb dar hêşîn bûne û siya wan bi ser xirbeyên medresê ve daketiye. Belê avên kaniya wisa ji Gabarê diherikin û diçin tevlî çemê Dîcleyê dibin. Ez jî kêşana xwe wisa berdewam dikim. Li virê jî şikeftek heye. Belê ev der şikeftek ama weke goma Heywana weke axurê bi kar anîne. Lê dema meriv ji vir vedinêre jî ji devê vê şikeftê Medreseya Feqiye Teyran wisa xuya dike û li jêrtira wê jî çemê Dîcle heye. Li vir gelek xirbe hene û gelek şikeft hene. Sûr hene, şûnwarên kevn hene. Lê mixabin bêxwedî ne. Ji ber ku bêxwedî ne jî tev bûne xirbe û mane. Binêrin û a li vê dirê jî xirbeyekî din heye. Nêrin weke eqdê hatiye çêkirin çunkî evana yani hûn dibînin newsa wekî kumbetê ne. Li cem me eqd digotin ji wara. Yani weke kumbetê ne û bi vê awayî serê hilweşiyaye. Dibînin tev kevir in bê kolon bê got tiştek tê de hebe ev kevir tev weke ku bi kolon bin hev girtine û banê wê çêkirine. Lê wek min got bi gelemperî hilweşiyaye. Niha feqiyê ku li ber destê feqiyê Teyran xwendine di van dera de razane û mane û dîsa beytê wî xwendine hînî zimanê xwe bûne hînî ola xwe bûne hînî hezkirina netewa xwe bûne lê mixabin weke neviyê wan îro em li van warên ku ewqa jê hez kirine xwedî dernakevin. Binêrin ev jî şûnwarekî din e. Ew rê ji xwe diçe gundê Fenîke em ê vêga berdewam bikin gaveke din li van şûnwaran binêrin ew der jî weke kelehê derdora kelehê derdora gund hatiye çêkirin û ji xwe ev der awayekî xwezahî weke kelehê ye û heyanî jora çiyê jî bi heman awayî sûr hatine avakirin, keleh hatine avakirin. Hûn dibînin çemê Dîcle li jêr e. Ev jî serbana ew cihê ku gava dimişanî we da bi gelemperî hilweşiyaye. Qismê ku hilneweşiya bû ev der bû. Niha ez ê di vir de bi hêdî hêdî biçim û bêlviya lî derî hebe ev cihê ku şipiya maye ez ê bikevime hundiriyê wê. Û ev der jî tije hejik in. Lê ev xirbe. Ji piya maye. Nêrin. Şanî we bidim. Jora wê qaçayê xanî wisa ye. Tev kevir in. Di vir de şibakeyek heye ya jî derî ye. Îhtîmalek mezin belkî ev derî derdikete ser banê din a. Û li virê dîsa weke deriyekî heye. Li vir weke ciyê ku qiblê nîşan dide. Belkî jî camî bûye. Û der jî xirbeyê derdikeve alê din îhtîmalek mezin. Ne ew ne alê biborînin. Ne wek mîhrabê çunkî bi heman awayî va li vî alî jî heye. Ev der bi Wezareta Çandê ve qaşo girêdayîne û qaşo hatine tescîlkirin lê mixabin tu xwedî derketin lê tune ye. Belê zê dakevim û hinekî din em ê biçin. Binêrim bê başqa çi heye. Ji medreseya Feqiye Teyran ber bi xirbeyên Fenîke ve biçin îca. Nêze dîsa ez lepkê xwe naxime destê xwe û montê xwe ji xwe nakim. Me li vir hin dron jî firand û me ev xirbe ji jor ve jinekî nîşanî we dan. Gelek şikeft li derdora wê hene. Heqeten cînî xweş in lê wek min gava di jî got piçekî mixabin bêxwedî ne. Çi cîkî xweş Feqiye Teyran çayê vî. Ev riya Basayê ye û bi qenderê 25 30 kîlometre em dûrî Basayê ne. Em Fenîkê xilas bî. A, kî der bû xirbê Fenîkê? Ew der bî. Ê te got, te got bû em diçin. Ne min got ez cê seyranê biyom me. Vêga em ê ew xirbe li jor in. Ew xirbe erê tu dibîjina wê mara. E. Ew ez hûn wê dûlê de bî. Em ew riya got çû ya lî. Bi sena xwe me ber bûr ve biçin. Kebse bê ev zarok çi dibêjin? Merheba ji we. Hûn çawa ne? Ka ji rê derkevin erebe wê wer na wer neviyalî. Ka wer neviyalî pêşî. Ka werin. Hûn çawa ne baş in? Sax bin. Spas. Çi dikin? O ev Amed Spor ya. Vay vay Amed şampiyon Amed Spor. Navê te çi ye? Çi ye? Delal e navê. Valla ew jî delal e ama çavê wê piçekî êşiyaye werimiye çavê wê ya. Ev çi ye maşallah ev sîlehe te çêkiriye. Navê gundê we çi ye? Kereşa. Kereşa, ev der Kereşa ye. Gundê Feqiye Teyran e medresa wî li vir bû. Ne ji vir e Feqiye Teyran ha? Erê medresa wî li wir e. Pekî çend sal emrê wê dirê heye? Sehfe ne? Dibêjin belkî 500 sal zêdetir be. Erê wala. Wala gundê we xweş e derdora wê ya alîkî we jî çemê Dîcleyê ye. Pekî li va dera mexara fîlan hene şikeft? Şikeft. E. Li kîja alî ne? Ev şikeftê finîke kîjan li kur in? Jê borî. Jê borî. Ev riyek derdikete jor ew rêyê ecêba. Erê. Ha. Yanî beriya meriv bigihîje Feqiyê Teyran. Hedê li xwe baş binêrin. Ê ka bisa ez vekim piştre xazê bidê. Navê te çi ye? Merdo. Çik? Merdo. Merdo. Wala Merdo. Te got Merdo ye navê te. Çiqa xweş e navê te. Merdo. Ez ê vê gavekim pêlke navê te çi ye? Süheyl. Çi? Süheyl. Süheyl. Ê te? Mehsin. Mehsin. Ê te? Şerzan. Şerzan. Maşallah. Yê vî tane bû Ê te çi ye? Aryan. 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 Ê te? Mizgîn. Ê vêna Delal? Delal bû navê wê. Ê te çi bû? Hakan. Wala navê we teva jî xweş e. Bi navê xwe mezin bibin. Ka ez vekim gaz bidê tamam. Ama zêde gaz nedê sav germ e. Bira motorê me xera nebe tamam. Ho ho ho. Biro te malik lê xera kir. Merdo bi hêdî. Tamam. Abne te xera kir. Te xera kir ha. Ne xera kir nana bi wê ve nabe bise. Ha. Zêde lê nexe sav germ e dilla. Tamam. Basa. Ha, de hadi. Hadi na basa bas. Sav germ ha dünya germ e ew dibe. Merdo. Hadi xwe baş binêrin. Çawaryan? Tê çi bişek botana? Bi hêdî hay ji ereba hebin. Haydê li xwe baş binêrin. Feqiyê Teyran medresesî ser xaniyê xwe nivîsiye. Ê tu dibê em bi kî ji alî ve biçin? Sankî ew di rêj dihate vir ya. Em da kevne ciyê seyranê. Li kure ciyê seyranê? Tamam. Qesra Elodîn o. Ha em ê biçin wir. Tamam. Wê de heye pîşkê wê jî cihê. Tamam. Belê zarok nî xweş bûn û navê wan jî xweş bû me bi wan re hinekî sohbet kir. Hinekî gaz dane motorê, îmana motorê çikandin wala. Belê li vê derê ez ê vê vîdeoyê bi dawî bikim û rêwîtiya xwe berdewam bikim. Heya vîdeoyeke din hay ji xwe hebin û ez li ser riya Basayê rêwîtiya xwe berdewam dikim. Belê em ê ber bi Qesra Elodîno ve biçin û li wê derê jî ez ê hin kêşanan bikim û hinek em têkevine avê ji xwe re bêhna xwe berdin li wir û rêwîtiya xwe piştre em ê dîsa bidomînin. Heya vîdeoyeke din hay ji xwe hebin bi xatirê we.